Gelo vateya apateyayê çi ye û çavganiya vê têgehê kî ja kultur e? Dema em dibêjin apateyiya em jê fehma çi dikin? Di vê xebatê de em ê di derbarê vê têgehê de hinekî zanînan raberî bikin. Apateyiya têgehekî Yevnanî ye û bi nêrînekî giştî ji bo xusûsiyet û xisletê mirovê ku ne xwedî heştiyariyekî dilînî ye, yan jî ji mirovê ku reaksiyonekî dilînî nîşan nade re tê gotin. Li cem epikûrusparêz û stoaparêzan jî di wateya xemsariya li hemberî zewq û êşê de ye û ji jiyana rojane destşûş tune. Kesên ku di vê rewşê de ne ji jiyana rojane xwe didin alî û li ser wateya armanca rast a jiyanê difikirin û di daviya wê demajoyê de digihêjine aramiyekê ruhî. Her wiha bi xwe û bi temamiya pêkhateyên gerdûnî re jî li hev tên. Li cem fêlozofên şikwer yên Yevnana kevnare jî di wateya rewşa aram a ruhî ku di encama bêdariziyê de xwe dide der de hatiye bikaranîn.